kêfxweşî û enerjiyekî zêde. Di vê hewşê de ev destpêka Remezanê heta roja me gelek mêvanên me yên ezîz hatine, mêvanên delal hatine, mêvanên berkeftî hatine, nivîskar hatine, rewşenbîr hatine, stranbêj, mela, hunermend her kes hatiye. Lê îro dostekî min, dostekî min ê hêjayî taybet mêvanê hewşa min e li ber vî ava xweş, li ber vê dengê ava xweş. Aah! Ev semawir semawirek wisa ye ku Emînê Erbanî li serê kilam çêkiriye ha. Li ber vê semawira xweş du mêvanên min hene. Kur û bavekî ne. Mamosteyê hêja Kek Çetîn û kurê wî Egîd ser her du çavê min hatine. Çavê te ser gula bî, tu her hevî malava bî înşallah. Mêvanên min ku ji Mêrdînê werin ez dibêjim hûn ji Mêrdînê heta Amedê bi ser çava hatine. Ji Urfayê werin ez dibêjim hûn ji Urfayê heta li vir hatine. Lê ê te Her der welatê te ye. Tu her hevî. Nizam tu ji ku derê hatî, tu ji Rûsya hatî, tu ji Ermenistanê, ji Îdirê, ji Wanê, ji Batmanê. Barke tu ji Batmanê hatî ne? Ez vê hanê ji Batmanê hatim. Ser her du çavên hatî. Çavên min. Tu çawa tu baş î? Tu her hevî mamostê min. Dema awha dikevime nav xem û xeyalan, dilşikestî dibim, hêvîşikestî dibim, vedikim wiha guhdariya wê meya te ya Balabanê dikim, derd û kul û keser her red tu naçî. Tu her hebî, tu her hebî. Xwedê derd û kulan Rojê Remezan çawa derbas dibe? Pir baş derbas dibe, pir baş derbas dibe. Îja ev tu gelek degiş bûyî. Ê xort im. Ha lê hatiye li bejn û bala wî hatiye. Kî bêje kî nebêje li bejn û bala wî hatiye. Tu her hebî. 10 sal ciwan bûye. Du sala ji te meztir im mamosta. Du sala? Te ji bîr kiriye. Te malik li min mîrat kiriye. Lê Xwedê neke. Kekê Çetîn belkî gelekî we wî nas bikin. Di salên 1955 an de radyoyekî li Rewanê li Hayestanê vebû. Kurdên ku li Sovyetê bûn wek hikûmeta Sovyetê wek bêje eh qaşo giravî heve min jî mafekî, heqekî da we. An jî li qarşê hin dewletên ku Kurd lê dijîn ji bo desthilatê wan, çi ji bo Iraqê, çi ji bo Îranê, çi jî ji bo Tirkiye, dewletên hikûmetê Tirkiyeyê rabû radyoyekî vekir. Ew radyo bi du salan weşanên testê kir. Hezar car rehmet li gora wan yê wek Eznîva Reşîd, Casimê Celîl û Xelîlê Çaçan, çi nivîskar û rewşenbîr û entelektuel bi rastî jî di sala 1955 an de ji Kurdan re qenciyek mezin kirin ku Radyoya Erîvanê vekirin. Radyoya Erîvanê her çend ji bo nûçeyan, awha 15 deqe ji bo nûçeyên Kurdî, Çimkî di wê dewrê de Radyoya Yêrîvanê ji 128 zimanan weşanê xwe dikir Radyoya Yêrîvanê. Lê niha hatiye ser 37 zimanan. Yek ji wan jî Kurdî bû. 15 deqekî dem dabûne Kurda ji bo ku xebera di wan di wê radyoyê de bidine weşandin. Lê vê taliyê dewlet li serê Nemir Mele Mistefa Barzanî ew dema radyoyê hindek zêdetir bû, bû nîv saet û her wisa ji du stafên Radyoya Yêrîvanê Bûne 12 karmendên Radyoya Êrîvanê ku gelek xebatên berhemên kurdî û kurdewarî çi piyes, çi kilam, stran û serboriyên kurdan li wê radyoyên hemî civandin û ew radyo bû akademiyekî heta roja me. Dema zimanê dayika me, zimanê bav û kalê me qedexe bû, ew radyo bûbû starekî. Belê, belê, belê. Kesî nedwêriya di wa dewra de fîqîniya kurdî lêxe. Yê ku kurdî diaxifîn ji we re cizayê ast dikirin. Lê Radyoya Êrîvanê de te guh didayê stranên kurdî, kilamên kurdî dihatine gotin. Çetîn û bi kurê xwe ve. Ew kes in ku amûrên sereke yên Radyoya Êrîvanê ku jê re dibêjin mey, meya Balabanê. Ev mey meyekê taybet e ku bi dara zerd elê ye. Resen e, dengê wê bi kurdî ye. A vê amûrê lê dixe û wisa jî lê dixe, ez dibêjim wek varisê Egîdê Cimo. Tu her hebî. Kurdên Sovyetê jî êdî dev ji mey berdane. Bi rastî meyvanên çend hebên baş hene. Lê ev Çetîn Xoce çawa dest bi vê karê kir? Çima ewqasa jê re bû kul û meraq û merez? Belê ewa tişkî baş got, tu jî bi xêr hatî cumeta we ser çava ser sera re. Wekî îro ku em li vir tev mêvan in ez pir kêfxweş im û dîtina te û min jî gelek bêriya te kiribû. Tu her hebî, tu her hebî. Kurdê me yê Êrîvanê çima meraq dikin? Ewa me ya tenê dengê kurdewarî ye. Dîroka Kurda ye. Çiqa dengbêjê mezin hebûn bi vê meyê re gotine. Çiqa sazbend hebûn derketina radyoya Ermenîstanê. Yanî dinya divê mey gelek şewat be. Yanî bi rastî jî mamostê min gava ku meriv guhdar dike, hostakî zanbe bêje zehf şewat tê. Kerim ke. Yanî ê guhdarî dike ji xwe wek bizotekî agir berdî kezeba wî dişewtîne. Xeyrê îxtiyarî dengek wî heye ku mirov gelek gelek pê Diçe wan maweyên yê salên radyoyê Êrîvanê. Lê wextê tu lê dixî ew hîs di lêxistinê de jî heye ya na? Ê mamostê min tişteke xweş te got. Merivekî ku hîs neke, şewata wî tune be, dilê wî neşewte, derd û kul û xem pê re tune be, vî tiştî nikare hewqab şewat bêje. Wellahî bavê bavê te bavê te çawa ye? Bavê min baş e tu sax bî. Siheta wî baş e? Gelek silav dikir gelek gelek gelek. Ez hindek vîdeoyê te dibînim tu wiha lê dixî bavê te Wek bi cezba bikeve. Yanî hewqasa evîndarê van stranan e. Bavê min pir jê hez dike. Dengê me jî Xwedê ji te razî be. Zaf yanî zaf xemgîn dibe gava dengê me. Ne bavê min bi tenê. Awha serê xwe dibe tîne ax ax. Gelek cumet gelek yanî ez ji te re bêjim her 5 perçê Kurdistanî dengê me yê dengê me yê dengê me yê. Li ser mamostê weka te camêrê weka hezira ava ye. Wey mala te ava tu bi ser çava hatî. Ya ev Egîd, Egîd wextê dihata bernamê me xwe qasa bû. Erê maşallah ji kara be piya tu ji kara be piya. Hey maşallah. Mezin bûye, mezin bûye. Wellahî bûye xortekî hêja. Me yekî wisa lê dixe. Elhemdulillah te tiştekî karekî baş kiriye. Tu zanî ji xwe bêtir tu ji xwe vê sinetê pêş de dibî lê te tiştekî baş kiriye ku te sinetê li ber wek Xortên Egîd jî ev kiriye. Te şîv xwariye zikê te zêde pif daye. Dibêjim qey ez ê çayekî bidime te. Lê ez ê çayekî ez ê çayekî bi namûslî bidime te. Çayekî bi namûslî Çayekî xweş bidime te. Lê awha bigire bi wî dara Zerdelê meya Balabanê. Ez meya Balabanê. Dema ez wextê ji te re çay tijî dikim dadigirim tu jî awha çend heba awha. Ser çavê min. Qisa Emîn Erbanî gotî agir berdî. Belê belê. Kerem ke. Hawar e. Hey saet xweş. Xwezî wext hebiya ku hewa hema wiha bê navber bi saetan mirov guhdarî bikira. Bawer û yeqîn bikî meriv ji dengî wî têr nabe. Dengek bi wê rengê ye. Wey saeta te hezar car xweş. Kes hene di mesela di kutabiyên em bijin derçoyîn ê konservatuaran mey lê dixin yanî normal mey lê dixin. Ama tu guhdarî dikî ew rehê kurdewarî tê de nîne yanî. Fêz nade meriv, fêz nade meriv. Çawa destpêka wî çawa bû yanî tu ji kî hîn bûyî? Xalekî min hebû rehma Xwedê lê be, dengbêjekî pir mezin bû. Ezîz. Eh rehmetiyê xalê min Ezîz. Rehmetiyê xalê Ezîz dengbêjekî pir mezin bû. Rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê be. Piştî wî kurê wî Kerem. Ew Huseyno bi hev re bûn bawer ke çûna cemaeta yanî. Belê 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 ew Huseyn ew rehmetiyê Huseyn ew rehmetiyê Şakir. Ava camêra mamê Zahir, Zahirê dengbêj, Zahirê mezin, ava camêra hevdîtiye gelek gelek caran. Ê kî lê dixist yanî ez dixwazim vê hîn bim. De îca ez ji te re bêm. Di malbata me de mesela kalkê min dengbêjekî pir mezin. Na na dengbêjî temam. Ez zanim ji malbat. Lê yanî ê vî enstrûman ê vê meya zerdeleyî çawa ji te re çêbû? Ê wî ê vê meyê kî lê dixist ez ji te re bêjim. Di malxala me de ez bêjime te kurê xalê Ezîz, xalê min Ezîz. Kerem. Kerem jî ev sur'et lê dixist. Me fêzeke hosatiyê ji wî camêrê jî jehlanî ye. Û piştî wê Zahir kurê apê min. Zahir jî lê dixist. Zahir dengbêjî jî dike. Belê ew jî lê dixist. Her tim cemaetê we hene. Belê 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 belê. Wan rûniştî ne, wiha giregirin we belgî daye wan dîwara her kes wiha pal daye. Belê. Û yek ji we lê dixe ya tu yî ya Zahir e yekê din e yanî Belê. miheqeq mey heye di wir de. Mey heye. Piştî wê. Adetekî we ye yanî. Piştî wê apekî min heye vêga. Apê min Tewfîq. Meya Rewanê, meya Rewanê saeta wî hezar carî xweş be. Yanî esas kalikê min e. Îca ez jê re dibêm apo. Bi çavê xortaniyê ez lê dinêrim. Ez jê re dibêm apo. Yanî ew cemaetê we yê ku top dibe keko. Belê. Yanî ji bo mey top dibe yan Na na hema em ji bo hev dengbêjiyê, sazbendiyê li hev dicivin Her û çend em heye hê ew kultura civaka xwe wî. dewam dikin, hê kultura nav destê me. Tu diçî mesela Belê, rojek belê. ez lê dinêrim tu li Îrdirê, li Belê, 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 Îdirê, belê, belê. tu rojek li Qersê yî, tu rojek çûyî Rûsyayê. Belê, rojkî çûme Ermenistanê, çûme Ermenistan. Batomê, Tiblîsê. Tu digerî yanî piştê tu hatî naskirin gelek Belê, belê. daxwaz dikin ya. Belê camêrê weka te ku hicme dikim program çêdibin veya de qayîd mayîdêya çêdibin, dengbêjî çêdibin, Mesela kasetê me li çêdibin. li Ermenistanê nav kurdên me yên êzdiyê Serhedê. Belê. Kurdên êzdî. Ji te re nabêjin bavo ev sineet sineetê me bû te çawa qasa pêşda biriye? Belê mamostê min ez wiha ji te re bêjim yanî sineet ava bira kes nebêjî min girtiye filan kes ji destê min stand. Eva xebereka badilhewa ye. Piştî wê eva suneta ez ê bêjim min zaf hostatiya xwe ji du heb camê re hilanî. Rehma Xwedê lê be Xelîlê Evdile, rehma Xwedê lê be Filîtê Ordo. Nehiya Talînê, gundê Ermenîstanê min va her du camê re zehf guhdar dikir. Deyca di wê wextî de Egîtê Cimo hebû, Şamlê Beko hebû. Gelek sazbend hebû hema min ji va her du camê re Xelîlê Evdile, Filîtê Ordo min ji va her du camê re Ev fêza me yê dengê dengê kurdevariya vî tişta ku em dikin ez zaf bûme aşiqê dengê me ya va her du camê re. Di rewanê de. Bêguman di nav muzîka ermeniyan de jî meya balabanê heye. Bel tev lê dixin, tev lê dixin. Bi qaîdekî dinê ye ê ermeniya. Ji wan Gaspariyan lê dixe yanî meyekî wisa ku tedî otorîtekî muzîkê ye di hemû cîhanê de. Hema kurdevarî lê na. Têhna dilê te naşkîne. Lê wextê lê Egîtê Cimo hele hele ku lawkê Metînî lê dixe. Ez jî ez ê vêga lawkê Metînî bo te lê xim. Lawkê Metînî ez pê zanim ku niha bi milyonan sêrvanên me çaverê ne ku lawkê Metînî guhdarî kin. Wax! Hewar e. Yanî ez bûme qulingekî per û baskê min vebû, ez rabûm di ser çemê Dîcleyê de çûm ser çiyayê Dorşîn, Mereto, Kilqar, Nemrût û Sîpan. Belê. Ji wê jî min berî da Araratê, Gilîdaxê. Di ser Gilîdaxê de ez firiyam çûm Çiyayê Elegezê. O gundê Ferîkê Usê, gundê Tehlînê, gundê Heko, Radyoya Ermenîstanê, Apê Kerem, Keremê Seyad, Tîtalê Kerem. Me li cem wa danî, em dîsa çûne sala 55 bi dengê Radyoya Ermenîstanê ve. Saeta te hezar car xweş. Bi rastî jî yanî te wisa kir ku ez navê hewşê de carek nekenim. Te kêf nehişt, kêf, kêf. Te malik lê mîrat kir. Ew mabû em bigiriyane, wellahî ew mabû em bigiriyane. Tu her hevî. Em dawî de yekî berdinê. Temaşevanên hêja bi rastî jî sohbetekî wiha xweş bû lê ji gotinan zêdetir deng û awaz hebûn û wiha jî xweştir bû. Biya min wiha jî xweştir bû. Sed carî mala te ava. Ya te ava tu. Sed carî ez te pîroz dikim. Tu her hevî. Xwedê vê mey tu car ji destê te nexe. Xwedê ji te razî be. Û te va zaroka jî fêrî kiriye, sed helal jî ji te re, dîsa jî dibêjim. Xweştir bî. Bi vî awayî em hatine dawiya programê jî xelekê jî. Bi melodiyekî radyoya Rewanê em ê ji we re bêjim bi xatirê we. Çiya bilind e. Lê li dilêm goçiya bilinde te nabîneyim te nabîneyim Lê lê min got gul sar bûne naçerpîneyim naçerpîneyim. Herem û bezê di ser keleş gewra dilê xwe ra ne tu dila nahewîneyim nahewîneyim. Hey li dînem got bezê gundê we zozanê me çêrandeyên. Lê me çêrandeyên. Hey li dînem got bilind ra dûgerandeyên dûgerandeyên. Hey li dînem got keçê gundê we bedewin. Xortê gundê mehelandeyên mehelandeyên.